Li dîv biryara parêzgeha Duhokê gaz ji xudanên firina tête birîn û beramber vê yekê girkên hevîrî hatîne biçûkkirin da ku zerer û ziyan bi xudanên firnên nanî û samonan nekevin. Ev yeke jî bûye cihê dilgiraniya xudanên firinan û dîsan hawilatiyan li parêzgeha Duhokê. Eger gazê nedene me, nawla girêk me biçê kîrê ji me ne 210 gram girêk bîtin. Berî hingê 250 gram bû, nana law bû, nana mezin bû. Çê ta bayê hezarekê dibir têra wa dikir, bê minet têra dikir. Ê vê gavê xwedê feqîra tên bayê 2000 diben, têra wa nake feqîra. Xwedê spêdî jî tên û êvarî jî tên. Yanî her ser feqîrî ew dî bû. Zanin şola me xir ser gazê ye, ma eger gaz nebit em neşên şûlkeyn. Şe'bê me jî dê yê bête vêrê jî danî kirit we bi çi kiriye? Me bi çi kiriye çiko gaz nîne. Heger gaz nebit ar dê bilind bit, dê giran bit. Ji her careka dî xulî feqîrî weke careka dî. Xudanê firna çûn da gazê bidenê, çeka gazê da denê, gaz nedayê, rabûn nan kêm kir. Min her neqil li barê hezarekê nan bû xwe eyalê xwe dibir têra me hebû. Nûke ez bayê 2000 jî bem têra min nakin. Û ez ê teqaid ev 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 çend sê çar heyven ratim nedaye me. Bersiva Îdara Parêzgeha Duhok li dor belavkirina gazê û nedana wan bo xudanên firnan. Sebaretekî dibêjin gaza spî li ser bûdana firna ew bû wekî dibêjin hikûmeta Iraqa Federal ev gaza wekî dibêjin ji firna qet'e kir. Ew bû wek kargeriya parêzgeha Duhokê me pêkol kirin. Hindî li ber destê me ye. Ne ya firna jî bûye me got em dê deynê wekî dibêjin danan giran nebî du da harîkariya jiyana xelkekî bikin. Bes li vêrê piştî kombûna gel parêzgehê Duhokê wekî dibêjin hatiye kirin, biryar hate dan ku kargeriya parêzgeha Duhokê ev vê neftê wekî dibêjin ji ber bibirê. Ji ber çi? Çimku êk vê gavê nayêt. Yanî îhtîmala hinde cara 16 roje dê bermîl tankerek êt an naêt. Me ferdî de kî dibêjin muhawilê bikîn em jî wekî Erbîl û Silêmaniyê lê bîn. Sehkeynê ka ew taamil çawa li gel xelkekî tê te kirin em jî wê taamilê li gel xudanê xwe yê firna bikin. Ev girka hevîrî berî nûke 250 gram bû. Lê bi biryara xwecihiya parêzgeha Duhokê nûke bûye 210 gram. Ev e jî dibîte bargiraniyek li ser hawelatiyan. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.